Guhdarên hêja ji dengê Hêvî FM û di xelekeke nû ji goşeya nûjdar dema we xweş bê. Guhdarên hêja îro em li hola Diktora Jînê Dawid in, pispora di nexweşiyê di nana de. Dem baş diktora? Dem baş, ehla û sehla bi xêr hatî. Sax bê. Nexweşîk di nav xelkê de gelekî belav bûwe bi navê xerrac yanî em gelekî his dikin di nav xelkê de. Tu dikarî ji me re hinekî ser vê nexweşiyê biaxivî? Temam, ehla û sehla. Di dinan piçikî mujtemeyê me de îhmal dikin. Dinan êşa êşa dev jê diqerin heta sax bê. Bes mişkila ya xerrac ev mişkilekî gelekî şaî niha xasatan vê fetrê de îtîbar Cew xasetan dixeyirê di tetewurat min çêdibin ser dinan dihêlin dev jê diqerin. Ew muşkileke dev de hem şî sebebê in xirac ew bi mustelehê îngilîzî dibêjin abscess ew iltîhaba dinan e. İltîhaba dê cezirê dinan dev jê diqerin nexret tesewuz dinan de çêdibe dev jê diqerin heta neyêşê dinan nayên mualece nakin ev diwerimê. Heme şiya şa'a tê de di rû diwerimê dev heraretî ser wa êşekî nahemlênin. Tên divê mualece bê teban ew te îlacê nîne teban wextin dev jê biqerin cinan bikûn ji hilkirinê re dev jê biqerin. Mualecayê divê bi cem doktor û bi îstîmalê dermanê mueyen mudad heyewî îstîmal ki fitrek mueyen heta ew xiraca wa biridê û dev jê biqerin ekîd wê nan bikûn ji hilkirinê re. Nesîheta me ji alemê re ey dît meşakil ser dinan hene êşan muracea dewrî bikin ji doktorê dinana re. Mualece dibe îhmal ev sebebekî gelekî mezin e û dilanê xwe xisar bikin, dilanê wan nemîne. Esbabê xirac ektir şî îltîhab e û nexir çêdibe, xwe diberdê dilan. Dev jê diqerin, mualece nabe, dikeve esabê dinan de, her dibe diwese'ê afa mezin dibe. Esab bikûn têşê, musekînat îstîmal dikin, bê werin îstîşarat doktor bikin. Bikûn esab dimirê cihê xwe de dieffinê. Bikûn înternet û cerasîn belişin dinan de tekasur dibin, diwerimê dibê ev afet bê xerac diwerimê. Ekîd şîretê me ji xelkê re hat ji nanê xwe hebin, di nanê xwe bi firçekin, mudawame kin ser doktorê di nana her fetrekî teqrîbê sê heyva yan şeş heyva werin fehsekî bi şekil am ji nanê xwe re çêkin û heme jî heme jî ya di nana firçe. Firçe sîlahê we di nanê wan bînin paqij û serî. Ehlên.